Em ê vegerin li ser liv û tevgera Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî û helwêstên navdewletî beramber Kurdistana Sûrî û beramber Sûriyê bi giştî. Me mêvandarî Ebdulbasit Hemo Cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî kiriye. Mamoste Ebdulbasit ev dema te baş? Mamoste Ebdulbasit. Dem baş e, ber baş. Serçavan. Di dema dawî de hûn şandek ji Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî ku bi serokatiya te bû bi şandeke Amerîkî re civiyan, çi tiştên nû we li gel wê şanda Amerîkî gengeşe kirin? Êvar baş, dem baş bû taw temaşevanê hêja. Ew şanda şanda Tîlafê bû, bi serokatiya serokê Tîlafê bû. Belê. Ew civat tedî ev demeke dirêj e danûstandin û guftûgû di navbera Tirkiye û Amerîka û herêmeke aram tê behskirin. Şanda Amerîkî jî hat civînek bi opozisyonê re bi taybet Îtîlafê re kir û bi beriya wê jî desteya danûstandinê re jî kir. Belê. Di vir de ew cewla xwe ya siyasî ya Amerîka ku çi xebat kir li Washington û 5 û 6 heyvê Di civîna dewletên navbendî ê ku dijî daiş, taybet jî Small Group civîneke dî jî hebû ew dewletên ku îro mesela piştevaniya şoreşa Sûrî dikin di Cinêvê de û hatina Warsoyê û Munich û ev tevgera Amerîka di wir de yanî bêhtir tiştê ku da diyarkirin yanî Joy li nûnerê Amerîka û taximê pê re bêhtir ino ew nêzîkbûneke danûstandinê Di navbera hêzên Sûriya Demokrat û Tirkiye ew ber bi nêzîkbûnekê ve çêdibin. Yanî ew ke erê bidikin. Taybet jî her du ser gotina herêma aram yanî hemû alî û helbet Tîlav jî dibîne gotina aram herêmeke aram baş e ji bo nî pêşerojê bakurê Sûriyeyê. Lê ew pirsgirêkê ku hey jî hinekî hê hene. Di vir de ew geşbîniyek dida diyarkirin. Belê. Û bi ser asta şoreşa Sûrî bi taybet û bi ser meselê rêxistinî jî hinekî baş hate behskirin. Baş e hûn wekû îtîlaf, hûn wekû opozîsyon helwêsta we çi bû beramber van hewlên ku nêzîkbûneke Qesedê û Tirkiyê çi bûn? Helwêsta we çawa ye? Zanî yanî îro helwesta îro bêhtir Amerîka û Tirkiye û dewletên mezin Rewşa Sûrî çopên yanî îro laib û kesên lîstikvanê qedar û rewşa pêşeroja Sûriya ne xelkê Sûrî dimeşêne. Ne rejîm ji alîkî û ne opozisyon ji alîkî ye. Yanî bêhtir ev dewletên îro ku nakokiyê di navbera wa de û her yekê berjewendiyê xwe berbiçav dixin ew in ê ku bêhtir bandorê dikin li pêşeroja xelkê Sûrî tevayî. Helbet weke Îtîlaf erê dike, baş dibîne herêmeke aram, divê piştî ku vekişandina Amerîka ji Rojhilatê Ferat, kiyê vê valabûnê dagirê. Mana Qesedê û tenê ew jî wê zehmetiya bê û nerazî ne. Wê piştre jî rejîma Beşar Esed û milîşê Îranê werin û mumkin dîsa DAIŞ careke dî vegere ji ber heta niha Biryar erê dibêjin DAIŞ winda bû, nema. Lê DAIŞ nehate xelaskirin. DAIŞ belawela bû dîsa di nav gelek ciha de. Mimkin e bi awakî dî derkeve. Ji ber wê yekê metirsî ser bakurê Sûriye û taybet rojhilatê Ferat careke dî şerekî giran derbas bê. Ji ber vê divê ev herêma aram bi awakî tifaqek hebe di navbera va dewleta de û Amerîka jî dizane yanî. Baş. Ino Tirkiye dewleteke xwedî giring a coxrafiya Sûriye re. Sergey Lavrov dibêje ku Amerîka dixwaze nîvdewletekî ji Kurdan re çêke. Ta çi radeyê li gor nerîna te ev gotina Lavrov rast e? Yanî îro ev gotin behs dibe, yanî ew tê diyarkirin ne ji bo dewletekê, yanî îro pirsa gelê Kurd di Sûriye wek netewa duwa giring e, yanî îro Rûsya jî dibîne mileteke, Amerîka jî welatê Ewropa. Heta di tiştê herî balkêş belkî cara pêşiyê dibêjim, yanî hinekî ew di axaftina Joel re hat danîn, ino ev vekişandina me ji Rojhilatê Ferat da diyarkirin ku ew rast tirs û metirsiya Tirkiyeyê ji bonî projeya serxwebûna Kurdistana Sûriyeyê ne weka tirsê wa dikin. Tê wateya ino ev projek yek du diyar e hebû, Tirsek hebû. Helbet jî ev na her yekê dixwaze pirsa kurdî fişara bike êdî tir ji bonî xatirê ecendê xwe yanî û ji xwe hûn dizanin jî ev dewlet bi wekale şerê hev dikin û her yekê ji bo berjewendiyê xwe. Wek Kurd wek akterekî giring in hundirê Sûriya wek netewa diduwa. Helbet yanî Lavrov heker cedî bane û rast bane jî bahor nakim yanî ew metirsiya ku dibêje diyarkirin ji bonî ew sîgnala bidê Tirkiyeyê bidê no Amerîka projek wê heye ji bo wî Kurda û ev jî Tirkiyeyê ber bi çav bistêne de ji bo nêzîktî bêhtir bi aliyê Rûsa de herê û çareseriyê bi ber bi nîzam re herê ser îtîfaqatê Adana. Evana hinekî weke diplomasiya welatê mezin e. Lê weke em Kurd jî ber bi çav bistênin yanî bê va welatê mezin jî dostaniya wa ji me re giring e yanî bi taybet Amerîka, Rûsya û divê em ber bi çav bistênin û bê vana dewlete ne mumkin e Kurd karibin bigihine mafê xwe û Kurd bên parastin. Ev dana jî dê berçav lê gelek cara ev dewletê mezin her yekê kerta bi hev re kar tênê ji bonî xatirê ecindê xwe bêsin. Baş e em dixwazin tu hinekî bêhtir bi şefafiyet ji me re bide diyarkirin li gor texmîna xwe çi li pêşiya rojhelatê Çemê Feratê ye bi taybetî deverên Kurdistanî li Kurdistana Sûriyê di van çend mehên bê de. Bi rastî dixwazim bêjim yanî piştî kongrê Sûçî yanî hinekî ew levkirinek nehate danî yanî ne li gorî encamê dihate xwestin. Di vir de yanî ew xîtaba Beşar el Esed û êrîş bûna wê jî hinekî da diyarkirin û ber bi guhertin nedî hene yanî îro tifaqat in dibin. Ew guhertin çi ne? Ew tifaqatê Amerîka îro Komîteya Destûrî nehate ragihandin. Peterson dê diyarkirin û çareseriya Sûrî divê ser esasê Cinêv û her sal çarsalkê berê yanî weke BLA mîna jê dibêjin û întîxabat û hilbijartin çêbe piştre jî yanî ew Komîteya Destûrî jî giring e lê ewlewiyet ne ji wê re bê niha. Evana bi eksî Di mistora tê danîn. Ya diduwa nêzîkbûna di navbera Amerîka û Tirkiye de hinekî danûstandin zêdetir bûne û li hev kirine û heta Joel jî di axaftina xwe de diyar kir ino di pêşerojê de komîteyên teknîkî hatine danîn da ku karibin gelek pirsgirêka çareser bikin û taybet jî li ser Minbicê gelek gav hatine avêtin û em danûstandinê dikin bi hemû hevalbendên xwe. Bi welatên Ferensa û Brîtanya û Elmanya û welatê dîtir jî ê hevpeyman dijî DAIŞ'ê ku piştî vekişandina Amerîka em çawa karibin nuqat muraqebe ava bikin. Lê siyaseta Amerîka de tu guhertin çênabê, tektîk e, lê stratejîya wê xwe wek berê dimîne. Em ê dîsa jî Rojhilatê Ferat wek jê berê kontrol bikin, belkî ne bir awakî fermî yanî dîrekt hundirê Sûriya wek leşkerî, Lê di awakî azmanî de divê em hinekî li ser sînorê Rojhilatî Ferat û heta dihê Tenif û sînorê Urdunê helbet ew stratejîya Amerîkî zêdeyî proja Kurda tenê ye zanî. Ji ber ku îro proja Amerîkî di Iraqê û Sûriya de paralel dimeşê yanî evana jî Çawa eger tu tu piçekî ji me re berfirehtir bike çawa zêdeyî zêdeyî dosyaya Kurdî ye? Ji ber ku îro nako yanî berjewendiyê Amerîka herî giring dixwaze Îran dûr bixê. Û şerê Îranê bi awakî bi hemû asta bû, 40 Warso û Kongrê Arso bû danî, Kongrê Aştî û Aramiyê yanî ewlehiyê li bo Rojhilata Navîn. Bêhtir welatên Ereba û Îsraîl jî hinekî nêzîk hebûn. Ew nêzîkbûna welatê Ereba û Îsraîl bê taybet jî li hemberî Îranê. Îro nakokî di navbera Îranê û welatê Ewropa de jî tê danîn û ev divê Îran dorpêç bibe. Di vir de jî yanî Iraqê jî tevgerek dibe ji bonî ênû Parlemanê Iraqê biryarekê bisên ênû mana Amerîka li welatê Iraqê ne şer'î ye. Ser esasekî parlemanê vir de Tu amaje bi wê yekê dike ku gavên em dikarin bêjin Sefqetil Esr tên bikaranîn li ser xakê? Belê ew yanî îro yanî Rojhilata Navîn tev di tevlûheviyekê de tê meşandin ji Sûriya dest pê bê ji Iraqê de bê heta digê sînorê Yemenê û Behra Sor tifaqatên dibin yanî îro lihevkirinek dibe û ez bawer im yanî îro du meşrûê dibê mesandin yanî du qutub bêhtir îro Kongra Warso Wê bibe kongrekî berfereh li hemberî projeya Îranê. Ji ber Amerîka di tersihê pêşerojê de ev welatê misilmanî mezin bandor bin û ne ji ber xwe ve tê. Îro ev gera serokê Welî Ehd Siûdî dema diçe Pakistan û diçe Hindê yanî îro tevgereke îslamî dî tê avakirin li dervî îslamiya Îran û Tirkiyeyê. Ji ber vê yekê Amerîka. Bitirs, metirsîn meseleyê me zî ew jî dibêje dema ku ev welatê her du mezin wek Tirkiye Îran bigihê hev, helbet Rojhilata Navîn wê bikeve bin bandora va dewla û nêzîkbûna wa wê bigihê Sînê û danûstandina Sînê di riya Rûsyayê de di vir de proje Amerîkî ya tîcarî di Rojhilata Navîn de têk biçe û ev proje jî yanî metirsiya Amerîka di asta gelek ciha de heye, di asta aborî de, di asta leşkerî de ji ber wê yekê qonaxa ewil çawa wê Sûriye li hev dabeş bibe, ji ber wê yekê her yekê dixwaze ya xwe bibe serî. Ji ber bêhtir ez bawer im û her xwendinek siyasî jî em bixwazin nexwazin ev cografya îro di hundirê Sûriye dewletê xwedî bandor Tirkiye, Îran, Tirkiye ye û Urdun û Îsraîl û digel Îranê di riya Hizbullahê û mîlîşyatê xwe di riya Şamê û Rûsyayê de. Evana hinekî bandor e lê Amerîka dixwaze destê Îranê ji hundirê Sûriyeyê lawaz bike û bi taybet jî di Iraqê de jî nema karê îro her tişt ne li gorî Amerîka di hundirê Iraqê de çêsirî. Baş e, eger tu ji me re di vê milmilaniya hede, di vê hevkêşa niha li ser rojevê şêweyekî berfireh e, yanî Amerîka dixwaze plana xwe bicih bîne, Îran û Tirkiye û Rûsya planek wan heye, Kurd ji vê ji vê hevkêşeyê çi sûda wa heye, çi cihê wa heye? Kurd Kurd divê baş in bizanibin berjewendiyê xelkê çawa ne û xwediyê welatê xwedî biryar û bihêz kîje nayê. Yanî îro 100 sal e Kurd şer û xebat û berxwedan û mêranî kir, zerfê aborî û zerfê objektîf û zatî ne heta dawî arîkar bû Kurda re. Cografya Kurdistana Sûrî cografya gelekî zehmetbûne ye. Ji ber vê yekê bê Amerîka Rûsya ne mumkin em karibin Kurd tiştekî bi ser bixin û her du welat jî erê dikin û furseteke zêrîn e ji bo Kurdan. Di vê qonaxa herî bi rastî nû de ti cara qonax û furset ji Kurdan re wek vê roj yanî va her çend deh salê tarî nehatiye ji bonî Kurdan û dewleta Kurdî ber bi avakirinê de ye înşallah. Lê vir de Amerîka projeya wê jî hîsabatê wê hene. Ew hîsabat û di navbera wê û welatên sînorê Sûriyeyê de divê hinekî tektîk û stratejiyetê di nav hev de bimeşêne. Behwer nêzîk de xeyaratê Amerîka û Tirkiye ew in ê ku bêhtir nêzîkê hev in digel welatên Ewropa bi taybet û Fransa û Brîtanya û Almanya ku karibin bakurê Sûriye bi herêmeke aram derxin û ew herêma aram jî ya divê li milazekî leşkerî bi hev re bikin yan jî biryareke navdewletî derkeve wek çawa biryara li Kurdistana Bakurê Iraqê, Kurdistana Iraqê û Başûrê Sûriyê Iraqê derket da ku herêmeke aram ku karibin ew mentiqa xwe bi rê ve bibe. Di vir de jî Baş e, pirsiyarek xwe pirsiyarek xwe ferz dike mamoste Abdulbasit. Amerîka dixwaze Kurdan nêzîkî hev bike di bin de bin de Pirsiyarek xwe ferz dike ez ê hinekî te biberim ji ber ku me dem gelek tune ye. Ew devera aram ya ku tu behs dike eger deverek taybet bi Kurdan e eger heye ku Efrînê jî li xwe bigire. Helbet Bakurê Sûriyeyê weke pakêtekê divê di zanê siyasetê de hemû tişt bi hev re nayê avakirin. Ber ku menatiq nufûz hatiye li hev kirin. Yanî îro Bakurê ji Rojhilatî Ferat heta wêna ew aliyê bin bandora Amerîka ye. Bi Rojavayê Feratê di navbera Tirkiye û Rûsya de. Ber ku hûn dizanin dema Tirkiye derbas û Efrînê bû bi tifaqatê Rûsya û erêbûna Îranê û çavgirtiya Amerîka bû. Helbet ewana jî her yekê herêmek ji xwe re girtiye, ewana kes nêzîk nabe. Yan îro heker heker Amerîka weke leşkerî vekişêne jî ne mumkin e Îran û rejîm karibe derbas be ji ber ku gelek cara hewldanên rejîmê Rûsya hatin danîn û ez bawer im Amerîka bombebaran kir ew derê ku xwest. Eger tifaqek Tirkî-Amerîkî were dirustkirin çi kêşe ye eger Efrîn jî tevlî devera aram bibe? Helbet helbet ewana dema bê avakirin wê herêmeke bakurê Sûriye tevayî çêbe. Belkî jî Belkî jî tê de Komara Sûriyeyê Bakur tê avakirin. Komarek Sûriye nû dizanî ji ber ku şerê cîhan yanî îro kes nikare bêje ez ê vê bikim vê bikim wek xwendin. Dema Elmanya jî bû xwestin çar parçe Îranê bike Elmanya bikin dema şerê cîhana dûa de. Mumkin e jî ev şera krîza Sûrî de heft sala dirêj kir negine çareseriyeke giştî bi hev re mumkin e çareseriyeke alî alî derbas bibe û ev jî di bin ecenda Pederson de û ev Pederson jî hatina wî jî bawerim Dema ku krîza Filistîniya li Osloyê de siyaset xitwa xitwa bû yanî ew yanî merahil ne hemû bi hev re wek pakêtekê çareser dikir civata Osloyê. Îro ew jî mumkin e pêşerojê de dema ew dewletên weke NATO û û ê ku li Warsoyê piştevan bûn karibin û digel em Tirkiye û Amerîka bi hev re vê herêma aram ger ku ev herêma Bakurê Sûriyeyê hemû pêkhatî tê de hene. Kurd in, Ereb in, Tirkuman in, Asûrî ne, yanî em dikarin bêjin Sûriya biçûçik di bakurê Sûriya dema çareser bibe mumkin e biqulbe qubletî Sûriyayê û piştre jî ewlehiya Îsraîlê ber bi çav bê standin navbera Urdunê. Û Rûsya û meseleyê Îsraîlê vê Bakurê Sûriyeyê ava bibe pişt re jî Başûrê Sûriye wek çawa Bakurê Sûriyeyê hat ava kirin. Di bulteneke dî de em ê bêhtir li ser siyaseta gav bi gav rawestin. Me mêvandariya Mamoste Ebdulbasit Hemû Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî kiribû. Mamoste Ebdulbasit gelek spas bo beşdarbûna te li gel me.